Belê temaşevanên hêja Sûriye sale gelek zehmet derbas kir. Sala 2023an rewşa siyasî li Sûriyê di sala 2023an de di asta navdewletî de jî wisa tê nirxandin ku rewşekî herî zehmet bûye. Baş e ev şerê ku dibê 12 sal derbas dike sala pêşiya me dikeve sala sêzdehan de rewşa Sûriye çi lê tê? 2024 gelo dibê salek nû ji bo Sûriyê? Elî Temê şirovekarê siyasî li Stûdyoya Kurdistan 24 mêvanê min e bi xêra tê Kekê Elî. Spas, spas dikim. Kekê Elî niha wisa destnîşan dikin ku sala 2023an yek ji salên herî zehmet di Sûriye de bûye. Eger awiyê çi ye ku wisa bû? Spas dikim. Yanî te dî şerê Sûrî 13 sal bûn wekî te kerem kirî. Dirêj bû ev şera. Hîro gelekî koçber berê xwe didin derva. Ev koçberiya nesekinî. Hîro tu bixwazî derbasê Tirkiye dibin, darine Ewropa. Mufewadiyê Ewropiyê dihûnî çi dibêje biryarek xwe derxistî dibêje ev meha derbas bû 100,000 telebî 100,000 nav ji me re hatî û pirînê wan gî ji Sûrî ne. Bi mane no ev 10% koçber 10% berê zêdetir bûne. Evaya ku mana xwe ku li ser vê reqemê herê, li ser vê êjmarê herê, mana xwe kê her mehê ji pê re 10% di serkevin, sedî mana xwe kê kes di hundir Sûrî de namîne. Niha sala 2023an kekê Elî çalakiyên DAIŞ'ê zêde bûn. Êrîşên Îsraîlê li ser Sûriyê zêde bûne. Êrîşên çekdarên girêdayî Îranê hemberî hêzên hevpeymanan zêde bûn. Li çendîn deveran şerê navxweyî gihişte astekî gelekî berz, wekî nimûne li Dêra Zorê, di navbêna eşîrên Dêra Zorê û Hesede de. Yanê egerên va tişta tu dikarî bi tiştekî vegirê bidê tu çawa dinirxînî? Girêdana xwe merkezekî behsî wekî nav xwe dike merkez Cisûr çi dibêje ew ya? Dibêje ev tanzîm rêxistina DAIŞ'ê dibê li badiya Sûriye neqebê Humis û Dêrezorê li wê derê dibê carek dinê xwe çê dike û xwe kome ser hev dike. Evaya carek din ji me re çi daxuyanî dike no DAIŞ heta niha xelas nebiye. Di wê herêmê Sûriyê de di sê çar mihafeza de wekî Humis, wekî Dêrezorê, wekî derdora Reqê li wê derê DAIŞ hîn heye, xelas nebiye. Evaya careke dinê dibe alîkarî va şera, dibe alîkarî bi vî xelkî re xelk koçber dibe ji ber hîn DAIŞ neqediyaye. Ê min ez dixwazim çi bêjim yanî rewşa Sûriyê tu heger bixwazî herêmê rejîmê tu bixwazî Şerqî Furat cem Qesedê cem Bakurê Sûriyê ev rewş gîwekî hevdiye. Lê Amerîkanan dihûnî tiştekî nû pê deng dikirin. Cara yekemîn e Amerîkî bi serê deng dikin. Dibêjin heger ku opozisyon muarada Sûrî ku bixwaze em kanin leşgerê wan em kanin wekî Qesedê hîro çawa tedrîb dikin îşrafê mesela li ser Qesedê dixwazin em muarada ew opozisyon ew ê kesê çekdar li wê derê em kanin alîkariyê wan bikin wan kome ser hev bikin wan ew Keke Elî di asoyê de mesela 2024 saleke ronahîtir xuya dike çawa dibîne? Ê min ez dibêjim heger du tişt hene dibê me lî ser bisekin. Şerê li hundir Xezzê çêbûyî hîro va şera wê bi taybet wê li hundir Sûriyê bi şeklekî selbî wê wekî em vê Yani wê fokusekê bidê ser şerê Sûriyê. Wê tesîra xwe li rewşa hundirê Sûriyê bibê. Ê mesela Xezzê. Eslen berê jî min li ser Kurdistan 24 gotiye ev şerê di hundir Xezzê de dibe sebeba xwe Sûriye. Ev em nav lê dikin laibîn kesê di hundir Sûriyê de hîro çi Tirkiyê be Îran, Amerîkî, Rûsan ev şera rakirina hundir Xezzê ji ber pê zext bikin, dext bikin li Amerîkanan. Amerîkî dixwazin Rûsan û Îranî dixwazin ji Amerîkanan di hundir Sûriyê de wekî bê tenazul bike ji wan re daxe yanî. Ew jî şerê ku çûyî hundir Xezzê va sebebe ye. Ê min ez dibêjim ev hundir Sûriyê de Sê herêm hene em wek nav lê dikin buar yanî cihê tewetur û cihê şer wê çêvê ew mesela Dêrezorê. Amerîkî û Îranî di hundir Dêrezorê de, di hundir Reqê de, derdora Reqê de. Ev îhtîmalek mezin heye ino şer çê bibe. Yanî şerekî îndîrekt di nav Şerekî zêdetir bibe. Hîja tiştekî din ez dibêm em ji bîr nekin em ji temaşevanê Kurdistan 24 re bêjin. Ew şerê hanê Amerîkî hîro gelekî leşkerê xwe û gelekî mesela lojîstî bir çû Dêrezorê ev hefta çûyî da. Evaya çi mueşiratê çi ne? Mueşiratê ino Amerîkî gotê û heta ji Qesedê re jî hatê gotine ino ê me em dibe mîlîşiyatê Êranê nav xwe dikin ev mîlîşiyatê Êranê ji qaîda xwe ew ê nav lê dikin heqil konî ku ew heqil Omer li wê derê ye dibe em 50 kîlometr dûxin. Heta 50 kîlometr dibe rakin Rojavayî Ferat. Yanî tu dibêjî ku sala 2024 a çareseriyeke siyasî yan jî hewlên çareseriya siyasî zêdetir bibin û Rojavayê Kurdistanê çi lê tê? Erê. Ê min ez dibêjim 2023 gavî dinî min teqrîra we min program min dî dibêjin 2023 gelekî zehmetî derbas bê. Ê min ez dibêjim 24 wê hîn ji wê zehmettir bê. Ji ber mueşiratê dixewinin şerê dibê ev şerekî ti ti mueşirat tune baş şera bisekinî. Ê dinê tu were ser herêmê Kurdî em hinekî biaxafin. Çi li ser Kobanê bê, çi li ser Dirbêsî û Amûdê û Qamişl û Dîrikê. Kobanê hîro vala dibe ye. Yani em em xelkê Kobanê ne û em nêzîkî sînor in û em bi xelkê re tewasil dikin hîro Kobanê û herêmê Kurdî vala dibin. Evaya jî tê xwestin ku kî destê hane di paşiyê de hene çi PKK bê çi mîlîşiyatê Îranê çi herekî bi dewrekê re dibe dixwazin herêmê Kurdî vala bikin û bi taybet mesela Kobanê. Kobanê me gelek car li ser deng kirî me gotî PKK dixwaze ji bo çi Kobanê vala bike ji ber rû hebe ku şerek çê bibe. Li vir tu dizanî hin agahdariyên me hene kekê Elî yanî bêguman agahdariyên gelek ne xweş in jî. Yanî li gor agahdariya xelkê Kobanî gava ku dixwazin ji sînor derbasî Tirkiye bibin ê ku xelkê Kobanî ne artêşa Tirkiye rê didê ku hesanîtir derbasî Tirkiye bibin kesên ku ji bajarên din ên Sûriye ne yan jî Ereb in nahêlin ku derbas bibin. Yanî ev planeke, projeyeke pir alî ye, çawa ye? Mesela leşkerî nav lêkî ve mesela tektîkî ye. Yani xelkê Kobanê îro di du aliya re ji vala dikin Kobanê. Yek dişîne Lubnanê. Ew mesela Lubnanê çawa dikin? Xelkê seyare hene di hundir Kobanê de seyare radikin dibin darin Tebgê ji hundir Tebgê dibin darin Hizbullah li ser rê ye wan nasekînin. Dibêjin ev seyara ji Kobanê tê ye çênabe çênabe bisekinê. Derbasî Lubnanê dikin wî wî xelkî di wê derê re ya diçîn Kurdistana Iraqê ya diçînin Cezayir û Lîbya û milet derbas dikin. Eva yek. Ê dinê min gelekî xelk min xelk dîye gotin min gotê hûn çawa derbas bûn gotê ku rê mij li ser sînorê Kobanê çêdibe tu dinêrî em bi dehan derbas dibin ku rê mij çêdibe. Eva ya jî kî wan derbas dike Li wî halî sînor kî ji wan re rê vedike, kî wan kome ser hev dike, kî peran ji wan sînor. Min ji wan pirs kirî. Min gotê we pere dane lê nedane gotê me pere dane. Îzen ê min ez çi dibêjim? PKK karê xwe herêmê Kurdî vala bike yek û yek. Û ev mesela Kobanê gelekî guftugoh li ser dibe. Gelekî guftugoh li ser dibe û neqeba Cerablûsê û Girê Spî Til Ebyad evaya Kobanê têde ye. Tiştê ku ji me ve dixewinê, tiştî ez nêzikî waqe û tiştê ku ew dikin ino PKK dixwaze merhela yekê Kobanê vala bike, merhelê didiyan ew Tirkan li hev bikin ku çi ye ez nizanim. Heger bi şerekî bê, bi peymanek neqebê wan de çê bê tiştek ez nizanim. Yanî sala 2024an ji bo Rojavayê Kurdistanê. 2024an Mixabin tiştekî yanî gelekî xelk min re dibêje keke Elî tu xîtabê te wekî xîtabekî muteşaim e. Pesîmîst e yanî. Erê ê min ez naxwazim pesnê xelkê bilind bikim ji ber tiştê ji me ve dixewinê tiştekî reş e û herêma Kobanê herêmekî bazar li ser dibin li ser mase bazar li ser dibin û hîro ev herêma vala dibe û tu were Qamişlo jî nîvî xwe bîtir ereb in tu were Dêrikê û tu xelk nemayî xelk derdikeve. Belê ke. Gelek spas dikim. Spas dikim. Ku lê Kurdistan 24 tu mêvanê me. Spas.